nabînim. Ji bo eşqa evînê ez bûme har û dînê. Ay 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 ay. Navê me Diyana Ebdulezîz Hesarî ye. Ez ji bajarê Hesekê me. Wek ku dibêje ez li gundê Tirtewîl çêbûm û ez mezin bûme û min nexwendî ji ber ku pirsgirêkê min ê çav heye ez nabînim û ji sala 2018 de min bi dest muzîkê kiriye. Min ji muzîkê hez kir û ji min strana hez kir. Bavê min ji min re tembûrek anî û dewre ji min re vekir cem mamoste Ferec ez fêr bûme ji muzîkê. Kêfa min ji strana re dihat. Stranê qewmî kêfa min jê re dihatin wek ku Kêfa min ji fendanîna re jî dihatin û bavê min ji min re tambûrek kirî û dewra muzîkê ji min re vekir. Zehmetî di çûn û hatina min de min zehmetî dikişandin û û di zehmetiya xwe jî di fêrbûna xwe jî de ez zehmetî jî pir kişandin di fêrbûna xwe de heya giz fêr bûm. Pirsgirêka min çav nebû eq ez xwedî li hunera xwe derkevim. Pêşerojê de ez dixwazim ji xwe re bibim hunermendek ji bo ku ez li xwedî li çal û çand û hunera xwe yê kurdî derkevim. Rast e ku ez nabînim ji ber ku ez li însanê li pêşiya xwe bi hestê xwe pê re parve dikim. Ez Kurdistan im, bûka cîhan im, cihê mêranî, şerê giran im. Ez Kurdistan im, bûka cîhan im, cihê mêranî, şerê giran im. Kahaniya jînê warê hebûnî, lê heviya we me rojê birtînim. Di derketina min de meselen di rûniştina min de wela di rabûkirina min de cam û xweyê min alî min dikin û ez gelekî sparsiya wan dikim biranê min bi kê bi yanî di giz bixwazim derkevim derekê biranê min û yanî û bavê min wan cam wan min bixar bide bin ez sparsiya gişa dikim yanî ku aliyê min dikin alîkariya min dikin. Ez biçûkanî wan alî min dikirin cam û xweyê min alî min dikirin. Lê ez mezin bûm ez fêr bûm yanî çikî ji xwe yanî ji ber xwe fêr bûm. Ez dirim têm mala apê xwe, ez dirim têm mala metka xwe yanî ez bixwazim her malekê ez em mala wan yanî. Mamoste min ser yanî meqam min ser destê xwe pêşî min kir semayî ez elimî me û yanî gişî ez semayî elimî me. Asta min baş yanî. Roja te.